Bi wê çendê wekû rewşenbîriyeke aborî li cem hewlatiyên me hebît û bînerêt me hebî sebaret ew kêşe û gîrogirift û diyardêt aborî yêt ku evroke em di nav de jîn û her wisa li bin sîbera berdewamiya qeyranê darayî li Herêma Kurdistanê û nebûna planêt rêkûpêk bo rîbirîbûneveya qeyranan û her wisa pirsêt ku girêdayê bi şengist û jêrxana aborî ve me hewl daye ku li hemî xelekê her xelekekê ji bernamê Badînansan taybet keyn bo behskirina şirovek anku bo behskirina babetekê û şirovekirina wê û şirovekirina rehendê girêdayê bi wê kêşê wê pirsê ve. Bêguman bînerê têja êk ji diyar dêt ku here me tirs ku me xwestiye ku berî çendîn xeleka amajê pê bikeyn ew jî mesela gendeliya siyasî û darayî li Iraqê. Me hewl daye bi heqîqet li bo çend xeleka, îhtîmal e sê xelekê êk li dîv êkê em terxan bikeyn bo peywendiya di navbera gendeliyê û vejandina aborî anku di navbera îlaqe û peywendiya di navbera gendeliyê û fesada malî û di navbera vejandina aborî de bo hewên êja behs bikeyn bi taybetî derbarê Iraqê û Herêma Kurdistanê ka ew cûrê gendeliyê ku ev rûke li Herêma Kurdistanê û Iraqê de hey asewarê wê û rehendê wê li kî ve hatîne ka aye tenê ev gendeliye ya kargiriye yan ya girêdaye bi rejêma siyasî ve li Herêma Kurdistanê û li Iraqê ku em bêjinê heremê siyasî ve anku em şên bêjin gendeliya siyasî aya ev ev hokarê gendeliyê di çawa şirovekeyn û di çawa îlaqe û peywendiya wê digel aboriya Herêma Kurdistanê û Iraqê de behs keyn. Aya ev gendeliye çawa tête pênasekirin, rehendê wê çi ne, hokarê wê çi ne, çawa dihête pîvan yan taban tiştê giring li vêrê ev e heta nû ke di vekolînê aborî de, di vekolînê darayî de, li ser asê cîhanê de hewlê baş hatîne dan ki aye bi çi reng pîvanekê anku qiyasekê bikin bo gendeliyê û karîgeriyê di vê gendeliyê diyar bikin li ser aboriya her welatekê. Bêguman çendîn vekolînê baş li ser astê baştirîn zankoyê cîhanî û senterên vekolîna li cîhanê ew peywendiye diyar kiriye ku fi'len ev peywendiye peywendiyeka pozatîf e anku ya îcabî ye û terdiye di navbera hebûna gendeliyê û di navbera vejandina aborî de û her wisa karîgeriyê xirab yê aboriyê yê gendeliyê li ser aboriya her welatekê çunke ne şert e hinde cara ev gendeliye xirabiyê çêket bo aboriya welatekê belku hinde cara dexlî û dahatî jî zêde diket di navî welatî de lê îhtîmal li vêrê pitir karîgeriyê xirab li ber çav bêhne welgirtin çunke bi rastî sebeta gendeliyê ladan li bihayet diristê avakirinê û binyatnana aboriyeka saxlem li her welatekê. Lewra me tirxan kiriye bi heqîqet li vê xelekê de bînerê têja ku girêdeyên bi aboriya Iraqê ve û ew karîgeriyê ku ev rûke gendelî dirist ketin li ser aboriya Iraqê û Herêma Kurdistanê de. Heger em sekênê pisyarek îhtîmal li vê rê bête terhkirin bînerê têja ku aya gendelî tiştekî kevn an tiştekî niye. Ev e destpêkê me dixwast teb'en vê pirsê pişarînîn ka aya fi'len gendelî tiştekî kevn e an tiştekî niye. Îhtîmal li vê rê ev pirse geleka giran e bo me wekû kesanêt akademî ku bişên bersiva wê bideyn. Lê em dikarîn bêjîn ku reh û rîşalêt vê diyardeyê gelek kevn in di nav mêjûya mirovayetiyê de. Yanî di vî serdemî de ya bûye diyardeka cîhanî. Yanî caran îhtîmal e heger hebaye pitir rehendekê xwe yê navxweyî werbigire yan navçegerî wergirba. Lê ev roke ji encamê pêşkeftina şoreşa teknolojî û zêdebûna sîstemên siyasî û têkçûna sîstema biha û nerîtên civakê anku mensûma qiyemê civakan civakên mirovayetiyê bi şêwekî giştî hemiya dê berê xwe kên ev roke pitir vê diyardeyê sîmayeka cîhanî ya wergirtî ku şîna Sîmayekê wê navxweyî bi tenê bîtin û ya girêdayî bît bi çarçovê welatekê ve an çarçovê mijtemekê û civakekê ve. Lewra em bêjîn ev rûke ya bûye diyardeka cîhanî bi hukmê ew pêşkeftina teknolojî û fireya sîstemên siyasî, têkçûna bihayet mirovayetiyê û bihayet civakî. Ev e hemî teb'en ev têkeliya di navbera civakan de û ev înfîtaha çêbûyî ya welêkirî ku Ev cûre gendeliye ser hel bidin û têkelî pirsên aborî bibin wate siyaset û aborî têkelî hevdû bibit û bibîte hokarek ku. Mujtema'êt van miletan, welatên van yanî mujtema'atêt van welatan baca xeletiyên siyasetmedar û û barê siyasî biden yê ku nav her welatekê de hey. Lewra pitir yanî ku ev gendeliye berçav bît pitir bi heqîqet layenê herema siyasî ve diyar bîtin. Çunke vêrê heker herema siyasî têkelî gendeliyê bû, bêguman hemî kayê diyê civakî ev rû ket û neşê kontrol key û diyar de û gendelî dibîte diyardeka zor zor tebîî. Yanî gelek mujtemaata de heta nû ke em bêjîn Bawer kin yanî gendeliya bûye tiştekê zor zor rotîn û tebîî yanî heta dest dam û dezgehê wê çavdêriyê civaka medenî dam û dezgehê qanûnî neşeyne kontroleka dirist li ser vê diyardê bikin belku îhtîmale rêkê jî bo xweş kin bo berfirebûna vê vê gendeliyê. Taybetî eger wez'ê îqtîsadî û barûdoxê aboriyê welatî têk çû bêguman ev dê dergehî veket bo pitir ku gendelî bîte diyardeka mezin di nav wan civaka de. Elvêrê bêguman bîneyê têja kir em pirsîn gendelî çi ye? Îhtîmal e gele cara em vê pirsê terh dikin ku aya gendelî çi mena dide, gendelî çi tişt e? Fesad anku fesada îqtîsadî, fesada siyasî, fesada malî em dê çawa şên pênase keyn? Piraniya hemî pênaseya bîneyê têja îhtîmal e bi wê yekê çin ku gendelî bi heqîqet yanî bikarînana mewqeê kesokî ye anku wek em şên bijîn mewqeê giştî mesleheta giştî ji pêxemet mesleheta taybetî. Yanî baştirîn pênaseya ku Banka Nêvdewletî daye gendelî ev e bûye. Yanî kesek yan layenek yan cîhetek wextê pêgeha xwe, mensibê xwe, pila xwe û ew cihê giştî bi kar tînî ji pêxemet berjewendiyê kesokî, berjewendiyê taybet ev e dibîte gendelî. Şilayekî teb'en nerêkiya bikarînana desthilatê detin bo bidestveînana mifayekê taybet anku berjewendiyeka taybet. Ev e pênasa Neteweyên Êgirtî ye ku berdewam Neteweyên Êgirtî bi hemî muesesat û dam û dezgehên xwe ve gelek cara li şirovekirina û dîrasata li ser biyavê gendeliyê û biyavê nezahetê û şefafiyetê diketin li welatên cîhanê û berdewam Neteweyên Êgirtî rolekê berçav heye lê neşiyaye wekû Banka Nîvdewletî, wekû Rêxirawa Şefafiyeta Nîvdewletî anku Rêxirawa Destpakiya Cîhanî ya Nîvdewletî ya ku baregayê li Berlîn e, Elmanya. Teb'en ev e ev wan rêxirawa ne, wan organa ne yê ku berdewam karî li ser pêverê gendeliyê dikin û pîvana radeyê gendeliyê di nav welatên cîhanê de. Ramanê te diyardeya gendeliyê çi didetin bîneyê têja? Yanî gela cara îhtîmal e em xwe yanî gendelî ev e nîne em tenê bêjîn ev tenê ev e tu mewqeekê giştî anku mensibekê giştî dê bikanînî bo ji pêxemet berjewendiyeka taybet anku berjewendiyeka kesokî ev e teb'en gendelî gelek gelek ramana didet. Yanî ew raman hemî Ew in yê ku têkdana bihayê menzûma qiyema û sîstema bihaya di nav civakê de hemiyê têk dedin. Welê diket heqîqet yanî ku îstîsmara ecnebî li vî welatî bi revît, pare li vî welatî bi diristî nekevîte karî, xizmeta dirist ya xelkî nehête kirin, berjewendiyê di hîzbatiyê pitir berçav bin, xizm û xizmîne, Meselê di mirov mirovkanê, wastekarî di meselê teînata de, wastekarî di meselê wergirtinê de, wergirtina tenderê di miqawilata, wergirtina îmtiyazat li hikûmetê vî serdemî. Ev hemî teb'en ramana wê çendê de ku îneho gendelî ramanê zor zoyê teyn. Ji wan jî wekî em li ser şaşeyê vê gavê dibînîn yanî çendîn ramana em şê bideyne gendelê. Yanî yek ji ramanê te ev ye ku îneho dizîna mal û serwetê samanê giştî ye li vî welatî de. Anku her welatekî yanî wextê gendelî tê de kirin, bi taybetî gendeliya siyasî yanî serwet û samanê dewletê dihête barbirin, dihête ji nav birin, dihête terxankirin bo berjewendiyeka taybet îhtîmale ya layenekî siyasî bît ya kesanekî bît ya grûpekî bît ya ya wekû bêjin ya çarçovekirî bît bo çend keseka. Lewra metirsiya wê li virê berçav bît. Ramaneka dî îhtîmal em bêjin wergirtina îkramiyat û padaşt û û diyarkirin û serê kêmkirina û girêbesta. Yanî sehkeye bara pitir heker em sehkênê li welatên erebî de welatên dewroberê de me ev ê ku ku xirabtirîn derece tomar kirîn û xirabtirîn pile tomar kirîn mecalê nezahetê de ji wan welatanê yê ku berê xwe bikê sefeqatên mecbûhê teyn reşwe û bertîl dihêne wergirtin li şerîkata têkeliya di navbera mirovên siyasî gel mirovên bazirgan. Mirovêt bisnisman yanî qetayê bisnismana wextê têkelî vê meseleyê gendeliyê bû û digel mirovên siyasetmedar yanî siyasetmedara xwe kire beşek ji bazarî û bûna terefek di projên bisnismana de û bazirgana de dê berevkênî yekser diyardeyeka gendeliyê dê berfireh bît û îhtîmale bi milyarata ev mictemee ev civake dê xisaretiyê detin. Dîsa yek ji ramanê dî bînê têja wergirtina diyariyan wek ku heram e ji layê qanûnî ve. Li vêrê teb'en gele cara îmtiyazat dihêne dan. Îmtiyazat dihêne dan ji layê kompanyatên mezin ve, ji layê bazirgana ve, ji layê bisnismana ve bo mirovekê siyasî an wezîrekê an midîramekê an kesekê ku şûlejê ku tewqî tewqî û îmza îmzaatê kîtabata li ber destê wî ne, îhtîmale bi tewqîa wî, îhtîmale Milyarata ev bisnismane fayde bikin û qazanc bikin dê bere bike teb'en heta îmzakirina îhtîmale girêbestekê û protokolekê miamleka tîcarî dê bere bike dê mihtacî wê yekê bin ku sefeqatê di gendeliyê û îlaqatê di gendeliyê çêbin di navbera ew layenê ku xizmetê pêşkêş ket digel ew layenê ku gendeliyê didet û wek ku bêjin bertîlê didet û reşwê didet. Dîsa li vêrê bînerê têja êk ji dî ramanê dî Yet ramanê di gendeliyê ku me diviya heqîqet li ser şaşê we ku hûn bînin, ew jî teb'en xwe vedizîne ji dana baca û rûsûmata anku teheriba zerîbî. Ev ê yeke ji metirsîtirîn diyarde bînerê têja di nav welatên wekû welatên me de, welatên feqîr û hejar û ev welatên ku em bêjinî welatê namî, welatên işnî pêgehiştî dê berê xwe kê sîstema wê ya zerîbî, Sîstema wê ya wergirtina bacê yanî ya kara nîne, ya aktîf nîne bo wê çendê ku parê misteheq, zerîba misteheq şindek mirova werbigirît, bo wê çendê ku ev pare hikûmet îstîfadê lê biket bo xezîna giştî. Lewra wextê xelkek têkelî gendeliyê bû digel hikûmetê, digel damûdezgehê hikûmetê, gel mirovê siyasetmedar dê berê xwe ke yekser Ev tesîra wê û karîgeriya wê ya mubaşir tesîrê teb'en dê li xizîne û gencîna hikûmetê ketin. Yanî ev xelke îhtîmal e şîna ku ku 50 sedê bac jê bête wergirtin îhtîmal e 5 sedê bacê nedet. Û ev diyarda teb'en ya heyî ya mewcûd e li Herêma Kurdistanê û Iraqê û berdewam heyî. Yanî heta berî fetra qeyranê îhtîmal e li dîf îhsayekî me diyar bê teqrîben bi hezara kompanyatê Herêma Kurdistanê bac bac neda hikûmeta herêmê. Yanî ev bi xwe bi xwe yanî bi îhtîrafa hikûmeta herêmê, bi îhtîrafa çendîn mirovên mezin di nav hikûmeta herêma Kurdistanê, rawêjkarên hikûmeta herêma Kurdistanê gotî yanî kompanya hey bacê nadete hikûmetê. Yanî kompanyaka baladest e, destê hizbatiyê tê de ye, destê mirovê şûlejê tê de ye, dibe wekê kom bacê nadet. Yanî ev diyardeye hebûye bîneyê têja. Ez nizanim yanî teb'en piştî vê qeyranê îhtîmalek givaşneka Heta hedek ya li van kompanya hatiye kirin ew kompanyet destê we dirêj yanî yanî muamilatê wan û hecmê teamulatê wan yê tîcarî îhtîmale milyarata min rojane. Eve teb'en êke ji metirsiyet mezin. Boçî teb'en bac jê nayê tewergirtin? Boçî xwe vedidizin ji bacê? Eve ji ber ku karê digel hikûmetê kirî. Karê digel hikûmetê yanî çavpûşiya gelek tişta ya lê kirî ji pêxeme tindek berjewendiyê dî. Lewra di berê xwe kê givaştinê lê naket bi wergirtina bacê. An hindek mirov in destê we gelekê dirêj e, ser qanûnê de ye, ser yasayê de ye, digehîte hemî ciha, li vî haletî şên we lê bikin ku xwe li bacê dûr pêxin û bacê nedene hikûmetê. Dîsa ramanê diyê di gendeliyê bînê têja. Heqîqet yanî eger em mesela mirov mirovkanî û kirîna wijdana xelkî êke ji diyardê di gelek gelek silbî di biyavê di geldeliyê de çêdibît. Çunkî eger vêrê mesela mehsûbiyetê û mirov mirovkanê û ewa erebî dibêjinê mehsûbiye û mihabat eve teb'en eve li welatên şinî pêgehiştî, welatên deverê, welatên rojhilata navîn eve diyardeka gelek gelek betirs e û ya berbelav e jî yanî Îhtîmal e rojane yanî em ê dibînîn û û em ê serederiyê gel dikeyn û em ê bi çavê xwe van diyar da van nimûna kirîna wicdana xelkekê, kirîna zîmêt xelkekê. Yanî di biyavê gendeliyê de wextê sefeqatê di gendeliyê têne kirin, wextê berjewendiyê hikûmetê û siyasetmedara têkelî berjewendiyê bazarî dibin û bisismana dibin, bêguman ev e Dibe hokarê wê çendê ku wijdana xelkekê bête kirin. Yanî heta tesîrê li prosa siyasî û întîxabata û van meseleyê jî dikin. Yanî li van welatê yanî li welatên feqîr û welatên paşkevtê wek me. Li çendîn vekolînê li akademî ku hatine kirin ser mistewayê dinyayê gelek gelek îlaqeteke wazih diyar dikin di navbera rejîmên siyasî û. Û û meselê berfirebûna gendeliyê bi rêka întîxabata û rêka hilbijartina. Yanî serdemê hilbijartina baştirîn derfete bû geşekirina geşekirina diyardeya fesada siyasî el welatên îşnî pêgeştî ku bêguman eve diyardeka gelek gelek metirs e, eve tesîrê hemî aboriyê diket û hemî aboriya van welata diket. Dîsa yek ji ramanê dî bînê têjayê ku em berdewam şirove dikin ew jî mayê têkirin di karûbarê dadgehê û çavdêriyê û qurixkariyê. Qurixkarî yanî îhtîkarê. Yanî gelek car dibînî di van dewleta digeyte heddê wê yekê ku silta dadwerî wek ku bijin silta teşrîî ya qezayî efû ya qezayî ne ya perlemanî ev Silta qezayî û dadwerî eve jî têkelî gendeliyê dibît. Yanî di raporteka taybet de ya Rêxirawa Şefafiyeta Nêvdewletî ku îlaqa mabeyna fesadê û dadgehê de diyar kirî, diyar bûye ku li çendîn welata digeştiye wê hedê ku tesîrê heta li dadgehê dikin. Bo zanîn teb'en dadgeh divêtin vê rê wekû silta dadgehê, silta dadweriyê divêtin vê li vî haletî geleka bêlayen bît di meselê di pirsê Aborî de, li meselê di miamilatê di xelkî de, teamulkirin gel bazarî, teamulkirin gel hemî însana. Eve divêtin hema yanî çi mecal tê de nîne. Silta dadwerî wextê têkerî meselê pirsê siya siyasî bû, dîv dayê di gendeliyê bû û çavpûşî li gelek tişta kir. Li wî haletî teb'en gava fesad wek em bijîm zimanekî sade gava fesada îdarî, Gendeliya kargêrî û darayî geşte silta deselata dadwerî hema em şên bêjin desta ji wî miletî wî mujtemeyî bişo. Yanî ev halete li hebûn Misrê hebûn û gelek welatên dî. Yanî me dît tesîrê li biryarê dadgeha dikir bo berjewendiyê taybet, tesîrê li qeraretê hakima dikin, tesîrê li hindek tiştê qanûnî dikin fî sebîl li berjewendiyê taybetî û berjewendiyê Grûpekê an grûpeka mafyayî di nav desthilatê de an ku ew grûpa mişexor ya tufeylî ya ku berdewam ser xwîna xelkî û ser hisêba ser kîstê vî xelkî qelaw dibin û dewlemend bin. Ev e teb'en li welatê wekû welatên me wekû welatên deverê ev e diyardeka gelek gelek bermişe ye bînerî têja û metirsiyêt wê jî gelek gelek diyar in çikî bû çikî ev grûpe wextê wisa bişên seyterê ser heta tesîr û karîgeriyê li ser desthilata dadwerî bikin, bêguman dê karîgeriya xwe şên ya rastewxwe li ser çi kin? Li ser kirîna wijdana xelkî û helwisa li ser duristkirina qorixkariyê û îhtîkarê di bazarê de, yanî îhtîmala fiyetek dê a mistefîd bît li herekatê di bazarî û înana tiştî û bazirganiyeta navxweyî û bazirganiyeta derveyî, dagîrkirina milkê baş, cihê baş ê tîcarî. Yanî dê welê kin mecalê minafisê di bazarî de nahêlin, yanî dê bite gropek, ew grope jî îhtîmal e bara pitir mesalihê di van bisismana, digel mesalihê siyasî ya dê têkelê yek bin û hemî dê çavpûşiyê li êkodo kin çimkî hemî wek ku bêjin mifadar in û hemî mistefîd in vê emeliyê de. Êk ji ramanê diyê di gendelê bîneyê têje ew jî sextekarî kirin li sîstema bacê û wergirtinê. Yanî ev e yanî wextê heqîqet yanî wekî te hereba zerîbî lê têt yanî sexte li wergirtina bacê de dête kirin yanî çapoşî li wergirtina bacê ya hindek kompanya ya hindek bisnesmana yanî bo berjewendiyê taybetê meselen gropekê gropekê sinaî gropekê pîşesazî gropekê mirovan yê bazirgan yê bisnesman ev e hemî teb'en ev diyardeye li welatên feqîr û welatên bêsîstem û welatên Paşkeftî de ev tişteya heyî. Welatên pêşkeftî bînerê têja hewla wê çendê didin. Yanî ev tişte ramanê wê çendê ev e nîne ku li welatên pêşkeftî jî nîne. Bêguman welatên pêşkeftî jî diyardeyê heyî. Bes yanî wek ku bêjî nabîte 5 sedê li beramber wê diyardeya ku ev rûke li welatên paşkeftî û welatên wekû me de heyî. Yanî sextekirin di wergirtina bacê de û înana bacê û diyarkirina teqdîrkirina bacê de ev e teb'en di aboriyên van welatan de gelek gelek kêşeka mezin dirist kir. Ev e welê diket ku tesîreka mubaşir, karîgeriyeka mubaşir li xezîne û gencîna hikûmetê biket û hikûmet neşêt bi şêwekê pêtivî parekê bi dest xwe ve bînît bo gencîna xwe, bo wê çendê teb'en ku hikûmet xidan pare bît û xidan dahat bît, da bişê teb'en karûbarê xwe yê rojane û karûbarê hawlatiyan û û xizmetguzariya pêşkêş biket. Yanî kewate bînerê têja wextê xelkek sextê li înana bacê diket û wergirina bacê diket û dana bacê bo dewletê, bo hikûmetê, Bêguman ev e ser hisêba ser hisêba kîstê yanî xelkî û xidematê ku pêşkêşî xelkî têne kirin. Yanî ser hisêba wan xizmetguzariyan ê ku berdewam hikûmet hewl ded bo başkirina jiyana xelkî û pêşkêşkirina xizmetguzariya bo xelkî. Êk ji diyardê dî wekû ramanê dî yê di gendeliyê bîne têje ew jî destkarîkirin bi mûçeyê û kirê û samanê giştî. Wellahî ev e îhtîmal e mirov hema yanî ev e rojane em ê digel vê sebetê jîn û nav welatên me de yanî bi keyfa xwe meselen dê mûçeyê îxtiyar kin, keyfa xwe dê kirê danên, keyfa xwe dê paşekewtê tehdîd kin, samanê giştî dê telaebê pê kin. Yanî cihê daxê ye bi heqîqet. Yanî em wextê van diyardeya dibînîn di welatên me de ev çende ji bîneyê têşa yanî wextê samanê giştî em bînîn malê giştî, samanê giştî ev e teb'en malê dewletê ye û malê hemî miletî ye û malê xelkekê ye. Em bînîn gelek cara hindek mirov hindek ev ê ku bi heqîqet yanî gendeliyê de têkel bûyîn. Destê bi ser malê giştî de girtî, destê bi ser cihê giştî de girtî, ber yanî tiştê giştî yê kiriye wekû malê xwe yê taybetî bi kar tînît. Yanî cihê daxê ye bi heqîqet yanî dam û dezgehê çavdêriyê hikûmet ya cidî niye di vî karê xwe de bi wê çendê bişêtin. Yanî silteka hey ser silta hikûmetê de, silteka hey îhtîmal e hikûmet neşêt tesîrê li vê siltê biket û vê gropî biket û an gropê henê biketin. Lewra berdewam hikûmet dê bîte êxsîr û dîla Van cûra mirovan, van grûpa yê ku berdewam tecawizê ser malê giştî û milkê giştî dikin di nav welatî de. Bînê têja eger em pênasekirina gendeliyê careka dî şirove bikeyne ve û bi şêweyekî aborî teb'en binbirkirina gendeliyê û bercestekirina şefafiyetê çawa wekû du mebde pêkve dêne girêdan, Bînê têja. Ewa teb'en gendelî gefê li hukmêt baş ket. Yanî wextê bêjî gendeliya heyl welatekê yanî wekî em kurdewarî dibêjin yanî desta jê bişû wê civakê wê welatî. Çunkî gendelî gefê li hukmê baş ket, geşepêdana berdewam, pirsa demokrasiyetîbûnê, gendelî handana xelkiyê xelkî diket bo karê neşer'î û xirab, ziyan gendina bi nezahetê û binemayê giştî, rewiştî. Lê şefafiyet binemayê hukmê baş e. Pêngava yekê ye bo dijayetîkirina gendeliyê. Yanî li destpêka her tiştekî bîneyê têja divêtin li tu şefafiyetê piyadekî wekû prensîp, wekû mebde di vî welatî de ta bişeyî hêdî hêdî wekû em bişên bêjin hêdî hêdî bişeyî wekû bêjin pêngava pavên bene birbirkira wê ya yekcarî ew jî bi rêka şefafiyetê û rêka rêvebirina karûbarê darayî bi hîrî ev tişta teb'en hemî bîneyê têja Bi rêka wek em şên bêjin bi rêka sîstemekê dihêne rêvebirin ew sîstemê em bêjinê ku ser binemayê şefafiyetê û hukmê baş an ku hukmê reşîd ku bi îngilîzî dibêjinê good governance hukmê reşîd binemayê tên. Yek ji binemayê wê şefafiyet e û îstîqrara siyasî ye, hukmê qanûnê ye, dijayetîkirina gendeliyê û binbirkirina wê ye. Kara kara karaya hikûmetê ye bo pêşkêşkirina xizmetguzariya îstîqrara siyasî li wî welatî de. Ev hemî teb'en divêtin bêne komkirin wekû komeleka binemayê di hukmê baş bi wê çendê de bişey sîfeteka hukmê baş bideye wî welatî û wî mujtemeyê û bêjî fi'len ev mujtemeyê pêngava taybet berev hukmê baş. Heke li vêrê bi wurdî bîneyê têjda diyar bikeyn bi rastî li Iraq Teb'en wextê behsî Iraqê dikin wekû dewle, wekû dewlet li vê biyavî de. Iraq heta vê gavê nizimtirîn astên şefafiyetê tomar kiriye ser mistewayê cîhanê. Yanî nûke dihêne ser dê me diyar bît Iraq di merteba teqrîben 200 welatan de di mecmû'ê 200 welatan de berevkê yanî kêmtirîn astê Şefafiyetê tomar kiriye yanî ji gendeltirîn welatên dinyayê li merteba sêye û çarê ye û yanî vê dumayekê li 2016 ê gotiye geştiye merteba heştê yanî baş e heft dewlet xirabtir in ji me li ser mistewayê dinyayê berî nûke bes Somal û Sûdan ji me xirabtir bûn ev rûke teb'en komeleke welatên dî jî ji me xirabtir in li dî pêverên cîhanê yanî kewate Iraq elesas li merteba sêyê ya çûye heştê ji gendeltirîn welata yanî Maşallah yanî destkefteka mezin a bi dest ve înayî û pêngaveka mezin a bi dest ve înayî bi hukmê hebûna vê eqliyetê vê ewê. Bîne têja aya dikarîn pêvanekê bo gendeliyê bikeyn yanî gelek car em vê pisyarê em dikeyn aya pêvanek heye pêverek heye tiştek heye em bişeyn vê gendeliyê pîvanekê bo bikeyn bêguman bîne têja li vêrê Kêşa gendeliyê ev e ku em neşeyîn qiyasekê bo bikeyn. Yanî qiyas çi ye wekû pêvanek. Çikî bertîl nahêne tomarkirin. Yanî em nizanîn welatekê çend bertîl têne wergirtin û çend têne dan. Ev e êkeş mişkîla. Û her wisa li vêrê de teb'en têçûna komelayetî, kulfa îctîmaî jî nahête pîvan. Yanî hestkirin bi bêumêdiyê û xirabiyê nav civakêk de. Yanî kulfa îctîmaî digel Rêja ew bertînê dihêne wergirtin nav mujtemeyê de yanî karê gendeliyê hemî karê jêrbejêr e yanî. Diziye. Ji ber vê yekê ya bi zehmet e yanî ev tişte bête wekû bêjin qiyaskirin di nav civakê de. Lê her çi nebît em mihawlê dikeyn li vêrê de wekû gendelî em derecek em deynê di nav aboriyê de ew jî di navbera zayîd 2.50 he û naqis 2.50 he. Yanî çend welatek bişêtin nêzîkî 2.50 hê dibît wekû ji layênê pozatîv teb'en ev e delalet han dide ku ev welateyê berev geşekirinê çito berev demokrasiyetê û berev nehêştina gendeliyê û çend welatek jimarê te wekû bêjin naqisê tomar ket û yê salib tomar ket ev e teb'en dibîte hokarek bo wê çendê ku ev welate neşiyaye gendeliyê bin bir ketin. Pêverê pîvana gendeliyê bînayê têja û li dîf pêverê şefafiyeta nîvdewletî ev pêvere ji layê rêxirawa şefafiyeta nîvdewletî hatiye danan. Ev pêvere pêverekê cîhanî ye yanî em neşên bêjîn pêvereke ji girêdayê bi astê daxilî ve ye. Belku pêvereke yanî berdewam kar ser tête kirin li ser astê cîhanê û berdewam pîvanê di me jî bo vê yekê ne ku em bişên ser astê cîhanê yanî pêverekê aborî bi şêwekê saxlem bidêne diyarkirin. Ev pêvere yê Rêxirawa Şefafiyeta Nêvdewletî ye. Ew dibêjinê Transparency International. Ev pêvere 180 welatan vedigirît bînerê têja li dîfasên gendelê. Her wek ya diyarkirî ji layê şareza û vekolînê ropîvankirî yê di mesih bo hatiye kirin. Li serê lîstê her yek ji Danîmark û Newzlenda û Swêd bilindtirîn astên şefafiyetê tomar dikin pila 9.3. Yanî ji dereca nehê bînerê têja Danîmark û Newzlenda û Swêd dihêtin Dihên li pila yekê, ew jî 9.3 ya tomarkirî û li dîv de welatê Singafore bi 9.2. Iraq li vêrê bînê têja 1.3 ye 1.4 e. Yanî yanî çawa wextê tu îmtîhanekê xwînkarekê bikey an medresekê hindek teleba li îmtîhan jî sera dehê bît hindek telebe nehê ben nehûnîvê ben û hindek telebe jî êkê ben êkûnîvê. Yanî ev sebete jî ya gendeliyê jî û pîvana şefafiyetê li dîv pêverê cîhanî vê rengî ye. Yanî serê lîstê li welatên pakij Denîmark e, Newzlend e, Swîd e, Finlend e, Norwîc e ev dewlete tên. Û li dûma yekê lîstê Somal têtin 1.0 û Iraq û Myanmar 1.3 û û Haîtî bi 1.4. Yanî xirabtirîn welat li dinyayê bîneyê têja Somal e û Iraq û Myanmar û Haîtî û piştîngî Sûdan e û çendîn welatên dî yê ku pêverên xirab tomar kirî li ser mistewayê cîhanî. Bîneyê têja li vê xelekê an ku pişkayekê ji vê xelekê ya taybet derbareyê gendeliya siyasî û kargêrî li Iraqê dê bi domayîkî nîn û li xeleka bêh de em dê pitir şirovekirinê te aborî deyne vê diyardê li Iraqê û pîvanekê bo vê diyardê kin li Iraqê û hokarê wê û aye ka karîgerî û karîgeriyê vê gendeliyê çi bûyne ser aboriya Iraqê de dê li xeleka an ku li pişka duyê ji Vî babetiyê ku me terxan kirî sebaret gendeliyê li Iraqê, em dê behs bikin li heftiya dahatî de. Noke jî dê bêjine we dê bi dûmayîk vê xelekê înî dibîne têja. Heta xelekeka dî bigehîne vêk her şad û serkeftî bin û ji vanê me nîbîte ve li xelekeka dî.